Em berê xwe bidin Hesekê ku li wir ji ber qutkirina para destnîşankirî ya mazota ajokarên bas û mînîbosan an ku servîsên di nava bajêr de bûye astengî li ser ajokaran. Para destnîşankirî her hefteyê biborîn 100 lître mazot dida wan û buhayê her lîtrekê 1000 lîre bû. Niha li navendên sotemeniyê yên bajêr her lîtreke mazot bi 12,000 lîreyî tê firotin. Krîza sotemeniyê hîn jî li bajarê Hesekê çareser nebûye. Qutkirina para destnîşankirî ya mazota ajokarên bas û mînîbas ango servîsê di nava bajêr de bûye astengî li pêşiya ajokaran. Beriya qutkirina wê her hefteyê 100 lître mazot ji bo ajokaran dihat dayîn û her lîtreyek bi 1000 lêreyên Sûrî dikirîn. Li navendên sotemeniyê yên bajêr her lîtreyek mazot bi 12,000 lêreyî tê firotin. Vê yekê hiştiye ku ajokar kirê buha bikin. Ajokaran gotin ku welatî pereyên kevin didin û navendên sotemeniyê jî daxwaza pereyên nû dikin. Ev yek gelek zehmetiyan çêdike. Em şofêrê Foxan in ser xeta Tel Hecer Nasra em li garajê ne. Bi rastî mazot ser me buha kirin, kirin bi 12,000 û dusidî. Berê me mazota xwe bi hezarî dibir, me 10,000 ji milet dibir. Ê ana nema me diwefi, me kir 4,000. 4,000 jî milet nawefi. Yanî roja milet çiqasê 50,000, 60,000 ew jî her û wer bi 10,000 nazebite. Yanî em dixwazin ji ber mazota me vegerîn wek berê çêtir e. Mer dizebitê mer diwefiya. Yanî an em dirin gaziyê jî em emla kevin didin wan naxwazin. Illa emla nih. Kam emla nih ji kû deke ji war bînin? Tin neyî. Em ser vê esasî gelek yanî meşakil mer çêdibin em û milet ji bo vî tiştî. Em dixwazin mazota me vegerok berê û va şofêr jî va giştik li vê dekê hazir in em mer nawefi, nazebitin. Ajokaran daxwaz kirin ku mazota wan vegere weke berê, ji ber qutkirina mazotê ew gelek zehmetiyan dikişînin. Du esbû mazot negiyayî me esbûek lîtra mazotê bi 12 hezara yî. 12 hezara û rakib du hezara kay çilo biwefi? Nawefi yanî. Yanî em dixwazin ku gil mazotê ji me vegerînin em jî musaedeyê feqîran bikin bi milet re bikin em du hezara bistînin. Me du roja edrab ra kir em neşixulîn kuliyên neqil daxilî bi carkê rê. Û kesî li me venegerand û ne kesî mazot da me û ne virdi. Rabû em mecbûr bûn em daketin ku raki bikin çar hezara û litra mazotê me bi 12 hezara dagirin. Em daxwaza dikin ku veger wek berê. Em dixwazin wek veger veger wek berê mazot veger wek berê bidin me û em jî rajin raki bi du hezara em musaeda milet bikin û milet jî kê razî be. Ev heyama demekê ye krîza mazotê barê welatî û ajokaran giran kiriye. Niha her lîtreyek mazot li navendên sotemeniyê bi 12,000 lêreyî tên firotin û ajokar nerazî ne. Ajokarên servîsan daxwaz dikin ku para destnîşankirî ya mazota wan careke din vegere weke berê. Ji Hesekê nûçekanê me Wecîh Ebdî beşdarî bernameyê dibe. Wecîh dema te baş be. Ji xwe niha rapora we li ser ekranê bû. Tu ji sibeha di vê mijarê dişopîn û di nava xwediyên servîsa de ye. Wecîh çima para destnîşankirî ya mazotê ji bo wan servîsan hatiye qutkirin? Daxwazên xwediyên servîsan taybet çi ne? Niha li wir taybet rewş bi çi rengî ye? Belê silav ji bo te û hemû temaşevayê Nûçe TV rastî jî yanî ev heyama demeke krîza sotemeniyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî jî derketiye pêş ji ber nebûna mazotê ajokar û hem jî welatiyên herêmê gelek zehmetiyan dikişîne yanî ez niha li yek ji geracên ku Bajarê Hesekê me ku xetên servîsa ji wan re tên gotin an jî bas û mînî bas ji wan re tê gotin. Yanî li vê derê wek bara destnîşankirî ji bo wan yên ku li vê derê pareke destnîşankirî ji bo wan hatibûn diyarkirin. Her heftê 100 lîre mazot dida ji wan re dihat dabeşkirin ku her heftiyê 100 litre mazot bidin wan. Lê ev heft ev 100 litre mazot jî bi hezar lêreyê Sûriyê ku dihat firotin yanî her lêtreyek ji wan e. Niha ev demeke ev heyama heftiyeke ku hatiye rawestandin yanî ji ber. Para we ya hatî dabeşkirin ji bo ya wa mazotê ji bo hatibû dabeşkirin lê niha yanî qut bûye bi taybetî nemaye yanî ajokar gelek bêjin ku dibêjin ku ew gelekî zehmetiya dikişînin ji ber nebûna mazotê yanî vê yekê hiştiye ku ew mazotê ji gaziyan bikirin ji navendên sotemeniyê bikirin lê ema li navendên sotemeniyê Her lîtreyek mazot bi 12,000 lîreyên Sûrî tê firotin lê astengiya ku bêtir li pêşberî vê derdikevê jî welatiyên ku berê xwe didin yanî ji vê gerajê bi cîkê din ve diçin bi pereyên kevin heta niha jî çûn û hatin heye yanî ji bo vê yekê lê ema li navendên sotemeniyê ew daxwazan li pereyên nû dikin lîreya Sûrî ya nû ku ev di demeke ketiye rojevê de ew jî ji xwe. Yanî daxwaza lêreya nû dikin lê ema ajokarên ku li vê derê dimînin hemû jî bi pereyên kevin heta niha jî bi kar tînin lê ev yek jî li gorî ajokar dibêjin ew gelekî zehmetiyan dikişînin ji ber ku hem ji aliyê wergirtina pereyan de hem jî ji aliyê buhabûna mazotê de ji ber ku her lîtreyek mazot 12,000 lêre dike li gorî li navendên sotemeniyê tê firotin lê ema li gorî para şora hatî dabeşkirin ji xwe weke me got 1000 lêre bû her lîtreyek. 100,000 werqeyê Sûrî bûn. Li gorî wê ne ajokaran yanî her her kesekî ku ji vê gerajê ber bi bi ciyê xwe ve diçûn yanî welatiyên ku bi riya vê gerajê derdiketin tenê 2000 lîreyên Sûrî bi kar tanîn yanî her kes ji bo kesekî bû. Lê ema ji ber ku niha buha bûye û welat ew jî ji navendên sotemeniyê werdigirin mazota xwe niha nirxê wê jî buha bûye bûye 4000 li vê derê yanî her kesekî ku ji cîkî ji vir mînak em bêjin ji ji vê geracê heta Miftî yan Salihiyê yan Mişêrfê biçe yanî her wêkî jî li gor wê jî pereyê wê cuda tê kirin ji bo wê na jî rastî vê yekê jî gelekî zehmetî li pêşiya welatiyan çêkiriye û li pêşiya ajokara jî yanî ew jî daxwaza çareseriyan dikin daxwaz dikin ku yanî Para we ya dabeşkirî ya ji bo mazotê careke din vegere weke berê ji bo ku ew jî karibin weke berê pereyan ji xelkê werbigirin, ji welatiyên herêmê bigirin. Ji ber ku ev jî bûye gelekî zehmetiyan li pêşiya welatiyên herêmê çêdikin. Bi rastî jî rewşekî bi vî awayî li bajarê Hesekê heye ji ber ku xetên servîsa heta niha jî ji nirxên çûn û hatinê buha kirine. Lê ev yek jî daxwaza çareseriyan dikin ku di demeke nêz de para we ya hatî destnîşankirin careke din were danîn ji bo ku karibin were bikaranîn û bi rastî jî bi vî awayî yanî piraniya ajokarên ku li vê derê jî me dixwest em nêrînên wan jî werbigirin bêtir jî ku bi xwe re beşdarî weşana zindî bikin lê ema yanî her yek bi alîkî de diçin yanî gelekî aciz bûne li ser vê rewşê û daxwaz dikin ku di demeke nêz de ev pereyê mazota wan careke din vegere weke berê ji bo ku ji bo çareserî bike û ji bo ku karibin weke berê karê xwe bi rê ve bibin. Belê baş e peyamnêrê me Wecîh Ebdî ji Hesekê tu beşdarî bernameyê bû spas Wecîh.